Kurê min, ka goh bide min. Ez ê de derheqê pêdivî û rastiyên jiyanê de ji te re çend gotina bibêjim. Kurêm ji te re dibêjim, min guhdar bike, hebî bike, bawer bike, ji tu xwarineke. Kurola o mirîn jî vê tirsxuyaneke. Singê xwe bide be şûrê tuş neyarşaneke. Ah, ah, min jî birineke. Ah, ah, ji xwe dûrineke. Kurola o min nehêle li hesretî. Be axa bahu kalan döver çaldike. Kurê min, ji vîr meke ku emerekî kurt û biwate ji emerekî dirêj û bêwate birûmettir e. û bizanibe ku mirov qasî têgîştina xwe heye. Ger serte ket belaye biçeliçiya. Ger merine zite beji azadejiya. Kurola o beparize xwele bajara. Cihe bazan serzinaran nele kolana. Ah, ah, min rureşneke. Ah, ah, riyah şaşneke. Kurola o hevim barke serstirda. Ve bebare ve krondikam şçave dayika. Berxê min, hember dijwariyên pelên jiyanê jîr û zana be, şiyar be, dost û dijminên xwe baş bizanibe. Ji bîr meke ku kêmasiyeke mirovekî baş wî mirovî nebaş nake. û qenciyeke mirovekî nebaş jî wî mirovî baş nake. Gotinên min nabêje bîreke bêbînî, bila kurahiya nezaniyê de nefetîsî.